Kesî bawer nedikir ku piştî çar salan dê zarokên wan hîn penaber bin, li ser riyên gemarî bilîzin wek van zarokan. Derdora 30,000 Sûrî hene di vê kampê de ku yek e ji gelek kampan li herêmê. Mîna her kesî li vir, şerê Sûriyê jiyana Xalîsa Sebrî Elî têk bir. Li Sûriyê wê mal hebû, mêrê wê kar hebû, zarokên wan pêwîst bûn biçin xwendegehan, niha tiştekî wan nîne. Kurkê min çû medresê, Sefa Nehîb şatir bû. Yanî gelek medresa were şatir bû. Ji ber xatirê aîlê zaroka ji medresê qera qera ji me re pişta xwelê me xweyî kir. Çaxên kir. Sûriyê li gor Xalîse êdî nema. Xwedê Sûriye ke dewlet haliye nîne. Yanî demarê heta kengê em nizanin. Yanî ve 5 sal çû kes sala şeşê de nihingî bê xirabtir e. Ti ti müstakbelê Sûriyê niha pêşe me nîne ji bin nîye. Em nizamê vekirin nevekir. Bes qediya Sûriyê qediyeke mitewel e. Gelekî jî mitewel e bi sala ye. Bawer nakim rojekê helbûn Sûrî de hebê. Firoşker Hisên Elî dibêje bi hezaran kes ev kamp bi cî hiştin û ji bo jiyaneke baştir berê xwe dan Ewropa. Keça Elî wê jî kamp bi cî hişt lê ew qet negihîşt. Wê di nav avê de jiyana xwe ji dest da. Hisên dibêje bijareke biçûk li pêş Sûriyan maye. Misteqbelê wan çi hebe? Misteqbelê wan nîn. Misteqbelê wan amilên destê xwe dişixulin yanî. Ew jî herin Ewropa ku me derxine Ewropa misteqbelekî çêtir bidine me baş e ku nedine me em çi bikin? Em ê car dî vê halî dibin heta Xwedê Teala firacekê xêrê rêkî. Ev heye nî destê me tiştek tirem nika bêje. Piştî çar salên şer pereyên alîkariyê kêm dibin, penaberên dimînin rastî pêşerojekê dibin ku jiyan dijwar e, kar kêm in û tiştên ji zaroka re dabîn dibin pir hindik in. Pir hene erê dikin li gel Xalîsa Sebrî Elî, pêşeroj li vir nîne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.